Selam aleykem, roj baş gelê heval û temaşevana dîsa em digel hev in. Îro jî em ê heftê heb gotinê bav û bapîra em nemirin, em ê bavêjin sosyal medyayê ji bo xelqê xwe, ji bo dost û ehbab û heval û birayê xwe ku lê temaşe bikim hêvîdar im wê bi dilê wan be. Pirsê bike ji xwedê esla, bitirse ji bê esla. Palê baş pirêza wî xuya ye. Pale qels e, hêcet das e. Paqijî ji îmanê ye. Deste goşt eyba vedişêre. Pariyê mezin di qirka mirov da dimîne. Pariyê mezin gewriyê diqelêş e. Pariyê xweş bide mirovê xwe, xeberdanê xweş, gotinê xweş bide neyarê xwe. Pariyek xweş hêja ye ji gakî reş. Payîz bi nîşan e wextê dawetan e. Payîzê gote çiya bira rêwî ranewestin li riya. Payîzê li me kir gazî, dar man rût û tazî. Pîşka tarîkuselatek dikeve li welatek. Pelê darê mizgîniya biharê. Pere didin kerê me, dibin bela serê me. Pere deriyê girtî vedike. Pere nanê pehtî ye. Pere pir tişt e lê ne her tişt e. Pere û mal qirêja destan e. Pere tu li kuyî were, cihê tu lê tê jê tê bîna misk û ember e, cihê tu ne lê wek axurê ker e. Pere xulamek baş e lê axayek xirab e. Pezindaî li wara mayî. Petêxê zer tim ji kûsiyan ra ye. Peyayê destvala wek pîrekan e. Pez tune rûn difiroşe. Pez û rez dewleta bi lez û bez. Peza ji keriyan biqete ya gur dixwe ya diz direvîn. Pezê bêşivan, dewarê bêgavan, mala bêsermiyan, gundê bêmêvan tim wêran e. Pêçiya di qula de be marê pê ve didin. Pê li dêla kûçik neke wê har bibe. Pêlava ji merû re nebe mirov davêje. Pêla çû mejmêr ya dawî bijmêr. Pênc deqe sebir bike pênc salan bijî. Pênc tiliyê destan ne wek hev in. Pêşiyê bifikir paşê xeber bide. Hele wî tu jî xuya kî. Hele pişt min jî xuya bikî. Pêşiyê axurê çêke paşê hespê bikir. Pêşî sitar dû re debar. Pêşiya malê xişt û mişt, paşiya malê di gû de hişt. Pêşiya xwe bibîne dû re gavê xwe bavêje. Pêşiya tu gotin ji paşiya re nehiştine. Li pêşiyê diçim geza davê, li paş diçim refesa davê. Pira selatê wek derzî, salih di ser da bezî, fasiq ji çokan dilerizî. Piraniyê mêraniyê betila betal kiriye. Pirêza me bi sap e, kerê me bi xal û ap e. Pirêzê mêran li meydanê ye. Pirsa xwe Ji zana bike. Pirsa bike ji kalê ketî ji xortê geriyayê. Pisîk wexta ne li mal be mişk Ebdurrehman e. Pisîk nizane şikur çi ye lewra tim û tim birçî ye. Pisîka mal mala xwe be ne şêrê ber derê xelqê be. Piştî baranê ga cil dike. Piştî tengasiyan firehî ye. Pîrê bawer nekir mêr bike dawa 78 kir. Pîrê nemir bihar hat, kero nemir qîbal hat. Pîrê dem û dewran nayê bîrê. Pîvazê nexo dabîn ji te nayê. Pola ji pola naxo. Por hilû ye mal bi gû ye. Por bi qijê mal paqijê. Pûng li devê çema hêşîn dibe, tûzik li avê daîmî de hêşîn dibe. Dêlka tirker kûçikê gurxenêq jê çênabin. Ku tu xêra bikî êvarê îniyê pir in. Gotin hene ji şûr û kêran tûjtir in. Gotina rast tehl e. Sifra xûnê mêr datînin jin radikin. Mêrkê mitrib kirin paşa ewel bavê xwe bi darda kir. Kesê çê me nabînin yê xera me dibînin. Germ germa tuyan e kêf kêfa rûtan e. Bextê xelqê yek reş e evê min 106 e. Pîr bi dezmêj be şev dirêj e. Li ser vê gotina paşî em dixwazin hîkayekê ji we re bêjin. Yeka wa kin û em ê pê telefona xwe bigirin. Dibê yekî mela ji pîrekê re got, got xatê tu çima li mêj nakî? Got law ez sistayî nakim, di xwe re nabînim. Got xatê erge tu dezmêj bigirî li mêja xwe bikî salkê te li mêja xwe qeda were ez ê zêrekî bidim te. Hem tu li mêja xwe dikî, hem dest û ser çavê xwe dişoyî, hem ferza Xwedê eda dikî, hem bîna te derdikeve û hem jî ez ê zêrekî bidim te. Pîrê got wele xweş bazar e, ez terk nakim bira. Ser çavê min pîrê dest bi li mêjê kir. Li mêj û li mêj û li mêj sala wê qediya hat ba mele got seyda eva saleke min li mêja xwe kir. Got Xwedê qebûl bike. Ê got te dî me bazarek kiribû hera got çi bazar bû? Got te dî te got tu li mêj bikî sala te qediya were ez ê zêrkî bidim te. Eva min salek li mêj kir qediya. Mele got dayika min te ji Xwedê ra kiriye te li mêja xwe ji xwe ra kiriye. Te karek ji bona min nekiriye ez heqê te bidim te ez çima bidim wê Xwedê li qiyametê bide te. Got ana mele tu perê min nadî min got na got ez xatiya te me wele gelek car min jî bê dezmêj li mêj dikir. Bi xatirê we roj baş.